Selamun Aleyküm Avanu. Em dixwazin îro lîsteyek cuda bilîzin. Ji bo vê avê min du nepox amade kir. Yek nepoxek spî, yek zerê. Ez ê bîskek denê Gazî Meryemê Mîrza bikim. Ew ê herkê yekê bineqîne, hilbijêrin. Ew ê hêdî kara êrîn nêzîkî êgir bikin. A kê distêkê de bitexe, hêwin da bike. Her da jî av heye, lêbelê miqdara wê ne qansiyeve. A yekê zêdê, a yekê endike. Belki her cüyene takı, belki her cüyene takı, belki yek disteyeki bir takı adını ne takı. Ama ana veya bir cerbinin belki bir serkeve kazanç bikin. Jibo yevik azı Gazî Meryem Mîrza bikim. Kar duvarım Meryem Mîrza. Vur bir sekenim. Mîrza tu kîja nepoxî dixwaze? Aspî. Meryem tu? Zer. Tamam Meryem tu were. Mîrza tu jî were. Hinkî nêzîkî text bibin ji bo kan ve hêdîka rahatî nêzîkî yekir bikin. Mîrza tu ewlê xweşkî her dustan rayê nepoxî biser min bine awî awî hêdîka rayê jor de nêzik bike. Jor de nêzik bike. Meryem jor de nêzik bike. Tamam. Mîrza taqiya hemêja agirê me vemirî em ê mûma dinê rayê finda dinê rajî. Meryem, tu jî nepoxê awarê rayê cî jor de nêzik bike. Hadi hêdîka. Hêdîka nêzik bike. Tamam bas. Yani hinkî jî nêzik bike pir zêde nere agirê vemirê. Tam pir jor de jê de nere. Hinkî jor be jor, hinkî jor he. Hinkî jor de be. Hinkî bizî verîne. Yani awarê he. Kankî jî bilind ke. Em hinkî ji temaşevana bibêjin. Ava Mîrza nepoxê de hendik bû ji ber wê tesîra wê kêm bû. Carekê de taxiya ava Meryemê nepoxa wê de hazir de zêdeyî ji bo wê hukmê agir lê nake carekê de nikab texîne. Heta belkî netexîne jî. Meryem carê jî nêzî bike. Heta nepox reş bûye binê wê lêbelê dîsa jî natexe. Meryem Mîrza hêdîka. Agir ver. Tamam. Ka nizam civava cêreş xuya dibin nabe. Mîrza pir nêzik neke. Bira ava ser me dinê. Ka îja Mîrza rakin bizî virênî la kamerê. Hûn jî wek dibînin gelekî reş bûyî lêbelê netexe. Mîrza dîsa bizî virîne. Pir nêzik neke tê agir vemirîne. Herê avano tamam Mîrza. Kam carê jî nîşanî me bidin. Û wek wî jî dibînin vir reş bûyê lêbelê netexeye. Em karin vir jî wilo bikin. Dêne vir jî noxtak reş biçêkirî. Herê avano vî hawayê me xwest kî vêya nîşan bidin eger nepoxê de av hebe tesîra agir lê nake û nayê bitexe. Maşallah hatib fêm kirin. Heta lîstikek dinê vîdeo bidinê emanetê xwe da bin.